Dembaş bînerên hêja Xoş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Gelek cara li welatên biyanî dibînî serokek mêvanî bernamekî bûye. Dibîtin hindek pisyarên kesayetî dê jê kin yan hindek pisyara dê jê kin dîrî bijîn postê wî, dîrî hindê ka bijîn şolê wî çi ye. Yan jî endam parlemaneke yan jî bijîn serokê pişkekê ye, serokê dezgehekî ye, bijîn serokê her ew postên siyasî bêjîn yên heyîn. Lê li Herêma Kurdistanê dibînî serkirdeyên me pîçekê dîrî xelk in. Li dîf axiftina geleka ku gehandiye me. Yan jî bêjîn gelek car ev serkirdeyê te serokên parta ne, serokê herêmê, serokê hikûmetê, serokê parlemanî, endamên parlemanî, endamên bijîn civata nîneran li Iraqê. Gelek caran mêvan nabin xelkek xwe tê de bibînîtin, xelkek wana nêzîkî xwe bînîtin. Ev rûke ev e dê bîte babet serekiyê bernameyê erê boçî serkirdêt me dîrî xelk e. Boçî li gelek welatan dê serkirde derkevîtin, dikete kenî sihbetê ket serkirdit me hemî giva dê ne ser şaşê digirtîne boçî? Dîf horiyetê dimînîtin. Yani dîf horiyeta xelkî gel wî serkirdey. Tu kîş serkirdeyê gelek hecê dikî? Yê Kurd an jî Ameten. Kurd min gelek ser Mala Mistefa xwendî. Yê nûkeyê halî? Nîne. Ne. Ya seyr nîne an adî ye hema? Xwedê çi bêjim me bît bes nizan heta keç kes hêj tî nehatiye. Anku çi serkirdekî serê te de ye kes wekî wî nehatiye? Bele. Yanî tatîn bes negeştîne wî hedî yanî ku ew wî bû Kurda kirî. Anku tu dibînî nêzîkî navbera wî kî serkirdeyê û xelkî nîne ji ber hindê te hez bû nîne? Bele. Em siyarekê bikin heta çiha te bihêtin. Dirist e? Gelek cara dibînî li bernamekî serokekê mêvan bû yê dikete kenî dîr siyasetê bît xelkekê telefonê diket pisyara jê diken girêdayî jiyana wî. Boçî serkirdin me yê Kurd hosa nînin? Nahêne ser şaşê bijin bikene kenî sihbetekê bikin xelkek xwe tê de bibînî boçî? Xwedî îhtîmala ku bikene kenî ew bi xwe bînin meselen şermê xwe bikin meselen bêjin bera Xwedê filan kes piyekî dane sepiyekî an meselen osa kire kenî yanî îhtîmala bi kenî keniya wî ya kirê dibît ejo îhtîmala ber hindê derkevît nasyar yanî meselen alem de binasît de bizanît ku hevî hevî çi heye Kesayetiya wî bi çi veyî meselen çi heye yanî xwe mesûlek bît ana ma heçi kes dibît bes însanek yanî meselen sibay duz be xwe reş eket alem dê nasît bes meselen heke sibay duz be yekî xwe reş kir an xwe ewê dî kir bo întîxabata bo tiştekî kes nanasît. Tamam. Nuke kî serkirdê me Tu hejê dikey dîriş layenê siyasî? Yanî. Kîş serkirde, kîş serokê, kîş partê berpirsek bo te yê muhîm e? Hişyar Zêbarî ekserî ye. Tamam. Hişyar Zêbarî. Tu çi tiştî ji kesayetiya vî dizanî? Xwedê ez zanim însanekî mutekellim e, zanî dipaxivî, yanî zanî behsî bike, yanî behsî dinyayê bike, yanî. Eger em behsê jiyana wî ya kesayetî tu çi dizanî, çi heye, li kî ve dijîtin? Xwedê ez zanim yanî meselenê mewcûd e, Şiyar Zêbarê mewcûd e li gundê xwe çite Barzan çite yanî gerê gelek bes mewcûd e li mihîm. Dema hîk car ev kesayetiyê tu behs dikey, li bernameyekî mêvan bûye bi tenê behsê kesayetiya wî hatiye kirin an ne? Ne ne bes xelat e tiviya zuhur tê de bît çêtir e yanî wekî nûka ha Mehmûd Osman an an meselen evê di parlemanê de xwe danê nasyar alem nasît. Sibê duz be xwe reş eker alem nasît. Bes hindekê tey nûke mesûl in bes kes nanasît. Yani xwe nadane nasîya televîzyonê nederkevin, lîqa de nederkevin, bernamece nederkevin. Perwerde werzişî. Perwerde werzişî. Riyadiyekê qewî yan jî hema? Xwedê hema em jî baş e pa. Heta. Gelek cara dê li televîzyonê bînî serokek dê hêdin dê bêjîtin ez heş filan yanê dikem yan ez heş filan werzişê dikem yan jî dê gelek tiştê hosa bêjît. Bes serokê me û kesayetiyê me yê siyasî we nakin. Bo çî? Xwedê ma yê çiko mirovê tu wêrê tu ferq in. Yani nû kes serokê me bêt bêjitin ez heş filan yanê dikim. Dê hemî bêjin tê xwe vê şolê vekirî û te xelkê ji bîr kirî. Ne tu nabînî jî dê xelk pitir hejê ketine eger bizanin ka bi çi Hema- ve dimijîlin. Xwedê ma wê roja dî tasîrek ser Facebookê hate xwarê. Tasîrê serokî bû. Wextê ew ew yê Barcelona we dî. Yani ser nivîsî bû hindek we te'lik ser lê dabû. Yê ma va şola ve em girtî dibêjin yani meselen û şolê di xelkê ji bîr kirîn. Ez din hema tiştî ez dibînim ez ditaxivim. Trombêlekê di vê re hat wênegirê me yê di rêkê de. Axir tu çi yî deqekê xwe bigirî heta em dîdara xwe xilas bikeyîn û piştî hingê da rêkê deyne te. Rast e em jî kê di rêkê de rawestîn bes tu jî heke bijîn harîkar be digel me. Em gelek ji babetî dît keftîn. Nûke tu heşkî ji kesayetiyê bijîn siyasî dike yê herêmê? Xwedê serok. Serokî? Serok heşkî ji yanê diketin ya werzişî? Barcelona. Barcelona. Wekî dîtir çi werzişê diketin rojane? Werzişê diket serok? Ez nizanim mane. Tu heskê bizanî? Pa ekîd. Mirov çiko ew mirovê tu hejê tiyê tu zanî ka ew çi diket çi naket. Tamam. Nûke serok qebîl naketin li çi ciha mêvan bîtin van tişta bêjîtin yan kesê mêvan nekiriye? Xwedê bije manê niza şolê min nîne yanî çêdibit şolê te îlam e tu zanî ka te teleb kiriye û nehatiye. Deve neştî wan e, te demokratî ne, bi keyf in, peyv dîne bes eve ne wekî wan. Eve ne wekî wan e? Na, Çi wallah. ferqî navbera yê me û yê tu wa de hene? Xwedê ferqî gelek a heye. Gelek. Erê baro. Yani tu hez dikî li bernamekî pirîniye xarê bo nimûne serokê herêmê mêvan bibîtin û tenê pisyarê kesayetî pê bikin, tenê de nêzîkiyek Belê çêbîtin. belê. Ez hez dikim çawa? Belê. Û ev tişte nebûye heta nûke? Ne xêr ne ev tişte nebûye. Nûke serok qebîl naketin yan kesê mêvan nekiriye? Xwedê ez bar nekim ne ala serok ne ev tişte nekiriye. Bes îhtîmale kes din mêvan nekirîne. Ez serokî dikim. Serokî? Eh serokî û Nêçîrvan Barzan. Tamam. Ji van her du kesayetiya tu çi kesayetiya wa dizaniya nêzîk? Xwedê mirovek şexsî ne yanî. Nûke ferq e tu bêjî temam mirovekê şexsî ye temam mirovekê şexsî ye. Nûke em bêjîn Nêçîrvan Barzanî wextê xwe çawa diborînîtin? Tu dizanî? Ne bawer bike. Û serokê herêmê? Xwedê ew jî her wisa. Na Tu hez kê bizanî? Xwedê ez hez kem goş hez. Heger tu bizanî dê pitir hejêkê? Taban ev ekîd e. Rastî û te bêjim yanî ev kesên me yanî ku çin çine dev serokekî yan dev kesekî yanî her yek bi xwe mesleheta xwe çite dev. Yanî ev tişte bila nemînit yanî wextê serok tête cihekî bila adî birîne xar û pisyarê xwe hebin bila pê bikin. Bes her gava serok bêtin cihekî yanî tu bibîne hezaran kes dawa malî li dikin û seyara û malê dinyayê yanî tiştê û ez ez bêjim ev e bila nemînîtin. Yanî cihêdiyê te bila bi xwe dawa bikin wekî hindek Dam û dezgehên dî bila bi xwe dawê lê bikin, bila wextê serok bêtin da nebînêtin ev xelke hû. Boçî pa li televizyona mêvan nabin pirsyaret kesayetî jê bikin? Xwedê ma çi bêjime te? Ez bêjime te baş e yanî tişteke nav xelkî de bin baş e. Serok Barzanî her di nav dilê me de ye. Çi tiştê wî tu gelek hejê dikî? Çi tiştekî kesayetî? Axaftineka wî gelek çite dilê min de. Wextê dibêjit pêşmerge ezîztirîn kes e li dev min. Bo min şanazî ez pêşmerge bim ne ez ku serok bim. Carê dîrî şolê te. Gelek cara dê li televîzyonê bînî serkirdekê bijîn serokê welatekî dihêtin axivîtin, ketek henî dê li bernamekî mêvan bîtin, dê li ser diyardeka civakî axivîtin. Boçî serkirdê me hosad nêzîkî xelkî nînin? Xwedê ma çi bêjime te yanî çêdibîtin yanî wesa tê digihin yanî şitî xwe herê her belê herêk dîf ew diya xwe tê digehîtin herêk dîf Wekî dibêjin dîf têge têgehişbûna wî an. Têgehiştina wî bi wî babetî. Belê. Tu dibînî ev ya dirist e? Xwedê ma çi bêjime te yanî herêk raya xwe bide çêdibît çêdibît du kes neştî yek bin yanî herêk rayeka heye. Tu heş kîj serkirdeyî dikey li herêmê? Belê. Tu heş kîj serkirdê kurd dikey li herêmê serokê partekê? Belê. Xwedê ya ya me yanî ya em zanîn Serok Mesûd Barzanî ye. Belê ye. Tamam. Tu çi ji serokê herêmê dizanî dîr ji postê wî wek serok? Tu çi jê dizanî? Kesayetiya wî yê çawa ye, çawa nîne? Xwedê ev xwe gelekê baş e. Carê em zanîn tu gelekê baş î, nûke min tu dîtî keyfa me bi te hat. Carê dîrî hindê. Rojane tu xwe çawa diborînîtin, çi diketin? Kê ev Serokê herêmê. Xwedê min jî li çêdibît bi xelkê xwe ve. Hemî jiyana xwe hosta? Ne ne e. Yani çêdibît istiraha wî êk deqe nebîtin. Yani çêdibît tefkîra wî xir xelkê wî ye ew dî ye. Kesî hey jî aciz bît, keyfxweş dibît, kete kenî, nakete kenî, çite seredana, mêvandariya. Ekîde ekîde. Wan tişta dizanî jî? Belê e. Ekîde behiya. Dawata yanî wekî dibêjin her gel hemî kesa. Dima hîk car serokê herêmê mêvan bûy li bernamekî hindek pisyarê kesayetî jê kirin hebû kengî bû? Xwedê ez pê nahesîm. Nebûye? Ez pê nahesîm. Eger hebît baş e? Belê a. Tu bînî dibî de eger xelk pitir hez jê biket eger hosa bî? Ihtimal e belê a. Dibîtin gelek bêjin pisyareka tafih e yan jî gelek bêjin min çole pê ye bizanim serok yan jî ev kesê berpirs hez çi xwarin diket, çi stiran diketin, kî ve çî dikîvetin min çi eleqet pê ve ye. Em dibêjîn dirust e me eleqet û peywendî pê ve nîne. Lê gelek cara dema nêzîkî çê dibîte di navbera serkirdan û di navbera xelkî de, Ev ê dibîte eger ku pitir nêzîkî bêjîn xelkî bin, nêzîkî gile û gazindên xelkî bin. Wekî tu bizanî yan serok bihêt mêvan bîtin, her serkirdek nabêjîn serok wek serokê herêmê. Mêvan dibîtin, hindek pisyarên kesayetî jê dikin digel hindê xelkekî ekî dibêjin dê xwe di vî serokî de bînî, di vî serkirdeyî de bînîtin, sibahî ye di gelek pisyara jê ketin, di gelek hesket gile û gazindê di xwe bigihîntê. Anku dema Canibê yan layenê kesayetî tê de zanîn yê her serkirdekî ev e dibîte eger ku her du heko bijin fayde de bin. Êk serok yan serkirde dê bijîn şebiyeta xwe pitir lê ketin dê bijîn pitir xelkekî li xwe xir ketin ku hejê diket. Gelên dê jî dê xelk xwe di van serkirta de bînin ku gilew gazin dê di xwe bigihînê êkê hey dibiştin hema ez hej filan serokî nakem. Filan serkirdeyî nakem û bila tiştê min jî hel neket hema bes nebînim. Bes dê tiştekî bêjîtin heşwî tiştê wî kir dê bînî dê gazinda xwe gehîn tê. Pîviya hindê ku serkirdêd me pîçekê ji memleket û erşê xwe bihêne xarê û xelkek xwe tê de bînîtin. Biçîne nav birekê û bizivirîn.